Gelo hejmara Kurdan li parêzgeha Hesekê çend e? Berî krîza Sûriye û piştî krîzê çi guhertin ketine di rêjeya Kurdan de. Kurd ji endîwer ta dawîtirîn poyên di sînorê parêzgeha Hesekê de hene lê hemû bajar û bajarokan. Dêrik, Girkêlegê, Rmêlan, Çilaxa, Tirbespiyê, Qamişlo, Amuda, Dirbêsiyê, Serêkaniyê, Tiltemir û Hesekê. Dê derbarê hebûn û hejmara Kurdan de tu amarên fermî Kurdî û Sûrî û navdewletî derneketine. Tevî guhertinên dîmografî li parêzgehê nexasim piştî projeya Zinara Erebî cî bicî bû. Bi hezaran Erebên parêzgehên din li ser zeviyên Kurdan bûn xwedî milk û mal û cih. Lê gor amarên sala 2013 rûberê parêzgeha Hesekê 23,000 kilometr ducarî ye. Sêyemîn parêzgeha Sûriye ji aliyê rûberiyê ve. Hejmara nişteciyên wê 1,377,000 kesî ye. Şeşemîn parêzgeh li Sûriyê ji aliyê hejmara nişteciyan ve ye. Di nav vê hejmarê de gelo rêjeya Kurdan çend e? Malpera El-Iqtisadiya Sûrî di 28 Mehasêyan 2013 de lêkolînek ji aliyê xwe ve li ser pêkhateyên parêzgeha Hesekê belav kiriye û tê de wiha dibêje. Rêjeya Kurdan li gor lêkolînan li parêzgeha Hesekê ji sedî tenê sih e. Wate ji 1,377,000 kesî hejmara nişteciyên parêzgeha Hesekê tenê 413,100 kes Kurdin û her wiha dibêje li gor partiyên Kurdî ji sedî heştî Kurdin li parêzgeha Hesekê. Wate 1,101,600 kesî Kurdin. Berîdemekî jî Beşar Esed gotibû rêjeya Kurdan li parêzgeha Hesekê tenê ji sedî 35 e. Wate hejmara nişteciyên Kurd li parêzgehê li gor gotina Beşar el-Esed 481,905 kesî ye. Di van 4 salên dawî de ji krîza Sûriyê ya ku di encama wê de şer û pevçûn li gelek navçeyan rûdan. Her wiha ji ber rewşa aboriya xirab, nelihevkirina aliyên siyasiyên Kurdî û ji ber gelek sedemên din li gor texmîna hin siyasetmedar û çavdêran 40 ji sedî ji Kurdan penaber bûye berev dewletên cîran û Ewropayê ve. Wate 35 ji rêjeya heştî ji sedî ya ku aliyên Kurdî texmîn dikirin berî krîzê an got 1,101,600 kesî niha ji sedî 35 derketiye, wate 716,040 kesî niha Kurd mane. Lê eger em li gor vekolînên din yên digotin rêjeya Kurdan tenê sih ji sedî ye, an got 413,100 kesî Kurd bûn, ji vê hejmarê 35 ji sedî penaber bûye, an got dimîne 268,515 kesî Kurd. Beramberî vê rêjeya nediyar û penaberiya Kurdan ji navçeyê rêjeya pêkhateyên din weke xwe dimîne belgo bêhtir jî dibe. Ji ber rewşa wan ji hemû aliyan ve jiya Kurdan baştir e. Ev yek dibe cihê pirsê gelo wê kengî aliyên siyasî yên Kurdî wê metirsiya li ser hebûna Kurdan deynin li ber çavên xwe û hembûna kokiyan ji bîr bikin. An guher rêjeya Kurdan kêm dibe, hêzbûn û hebûna aliyên siyasî yên Kurdî jî wê lewastir bibe.